Her sal weke îroj Xiristiyanên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi boneya cejna Nowêlê ango roja rojbûna Hezretî Îsa bi rê û resmên olî pîrozbahiyên xwe li dar dixin. Xiristiyanên bajarê Qamişlo bi hemû mezhebên xwe ji demijmêrên sibehê ve berê xwe dan dêran û li wir cejna xwe pîroz kirin. Kamîreya Rojava TV atmosfera cejnê li Dêra Meryem El Ezra a Suryanê Orsodoks a li Qamişlo şopand û peyamên gel di vê rojê de wergirt. Kul am tu bixêr, Eid Mîlad Mecîd, taban nehkî nehna. Cejna we pîroz be. Em ji bajarê Qamişlo, bajarê aştî û hezkirinê ji we re diaxifin. Ev cejna Noelê an jî weke roja rojbûna Hezretê Îsa tê naskirin, li Qamişlo û tevahî Sûriyê tê pîrozkirin. Gelê Sûriyê yek e û xwîna wî jî yek e. Tu ferq û cudahî di navbera Misliman, Elewî, Kurd û Durzî de tune ye. Em hemû yek xwîn û yek beden in. Bên Mislim, Elewî, Kirdî, Mesîhî, Dirzî nihna şe'b wahid û dem wahid. Bi heman boneyê Xiristiyanên Hesekî jî berê xwe dan dêr û kenîseyan û li gel hev cejna xwe pîroz kirin. Xala herî xweş ew bû ku Kongra Îslama Demokratîk jî li wir amade bû û cejna birayên xwe yên Xiristiyan pîroz kiri. Sermetran Mar Yaqûb Şem'î ya Suryan û Katolîkên Hesekê û Nisêbînê bi riya Rojava TV peyama xwe parve kiri. بهالعيد دايما بنقول ولد المسيح بنقول هللويا. Em vê roja ku Hezret Îsa ji dayik bûye em dibêjin Halîloya û cejna we pîroz be. Hezret Îsa ricaya me û ew hat dîtin da ku me xelas bike û li bîr me bixwe ku aştî û hezkirin heye. Hezret Îsa em bi bîr xistin ku Xweda em dane û em ji hemû afirandiyên din cuda kirin da ku em zanibin çawa xêrê bikin û bi hevdû re alîkar bin. Di va roja pîroz de ez hêviyekê ji gelê Sûriyê re dixwazim ku ji dayikbûna nû hêvî û hezkirinê ji hemûyan re bîne. الرجاء وتعطي الوفاء لهالأرض الطيبة. Pîrozbahiyên cejna Nowêlê îsal li gel êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li dijî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tên. Tevî hemû êrîşan, gelê herêmê bi israr e ku çiroska hêviyê her tim geş bihêle.